Hevwelatiyên Ermen ên ku li New Yorkê dijîn, ji ber munasebeta salvegera 104an a tevkujiya Ermenan li qada Timesê bîbîranînek li dar xist. Gelek kes tev li çalakiyê bû û ji bo bîranînê gul li monumentê hatin danîn. Di çalakiyê de alên Ermenistanê û pankartên li ser tevkujiyê hatin nîşandan û di gotarên ku hatin pêşkeşkirin de hate gotin ku divê Tirkiye û hemû welatên cîhanê tevkujiya Ermenan qebûl bike. Di bîranînê de ji bo bîranîna kesên ku di tevkujiyê de jiyana xwe ji dest dane komeke muzîkê ya zarokan û hunermendê Ermen Elî Berberyan stran gotin. Garen Spenjian ku tev li çalakiya bîranînê bû wiha got. All New York Armenians gather here every year to to remember. Ermenî ku li New Yorkê dijîn her sal li vêrê bîrînana cînosaydê dikin. Em hewl didin ku bimîne dengê wan kesan ku ji berî zêdetir ji 100 salan hatine kuştin. Daxwaziyên me gelek sanahî ne. Em dixwazîn kes kuştinkariya Ermeniyan qebûl neketin. Ji mêj e ev êşe di dilê me de ye. Ji aliyê siyasî ve hindek hewl hene û em spasiya wan dikin. Ev çalakî nîşan e ku berxwedana me yan jî berxwedana Ermeniyan çiqas dûr û dirêj e. Aram Hosepyan jî got ku armanca wan a bingehîn ew e ku tevkujî ji hêla dewleta Tirk ve were qebûlkirin. We're commemorating the Armenian genocide. Ji bo wan kesên ku zêdetir ji 100 sal berê di qetliamê de hatin kuştin hatin vir. Armanca me ya bingehîn ew e ku em bi hikûmeta Tirkiyê bideyin qebûlkirin ku ev qetliame hatiye kirin. Giringiya hewce ji qetliamên din ên ku li gelên din hatiye kirin tê dayîn. Lê belê qetliama Ermeniyan tê veşardin. Ne bi tenê hikûmeta Tirkiyê, hikûmetên din jî divê qetliamê qebûl bikin. Ez dixwazim ji hemû hevnejadên xwe yên Ermen re bêjim, ji bo qebûlkirina qetliamê bixebitin. Vanî Apanosyan jî bal kişand ser wê yekê ku heta ev tevkujî were qebûlkirin ew ê tekoşîna xwe bidomînin. Em ji bo 104emîn salvegera kuştina Ermenan li vir in. Her sal li vir em wekî dengên hevnijadên xwe yên ku hatin kuştin dixwazin hestiyariyekê pêk bînîn. Ne tenê bo Ermenan, lê belê em dixwazin her kesî li ser qetlîamê agehdar bikin. Gelek welatan û hîn wîlayetên Amerîka komkujiya Ermenan qebûl kir. Lê em dixwazin li Amerîka di asta federal de ev komkujiye were qebûlkirin. Ez mamosta me û baş dizanim ka komkujî çi ye. Ne tenê komkujiya Ermenan, lê belê em dixwazin hemû komkujiyên ku li miletan hatine kirin werin qebûlkirin. Ez ji zarotiya xwe heya niha têm vir û heta ku ev komkujiye ji hêla Tirkiyê ve û li aliyê Amerîkayê ji di asta federal de neyê qebûlkirin, ez ê zarokên xwe jî bînim vir. Dewleta Amerîka dibêje şerek qewimiye, lê belê hin jî peyva cenosayd nehatiye gotin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.